Belê bînerên hêja ma me yekser berê xwe bidin Kobanê û li Kobanê hem rewşa dawiyê û hem jî agahiyên dawiyê jî wê nûçeganê me Mihemed Mustafa bi me re parve bike. Mihemed dema te xweş be. Belê Serdar dema te û temaşevana jî xweştir. Mihemed temam ji wê yekê dest pê bikin di saetên şevê de ev bûyer qewimîbûn lê halê hazir niha li wan gundên navbûr yên ku hewldanên derxistina tevliheviyê Lê heye rewşa li wan gundan bi çi awayî ye? Ew bûyera ku qewimî bandoreke bi çi awayî li ser dewrûberên Kobanê kiriye? Belê Serdar carek din dema we baş be yanî wek we jî niha da diyarkirin ev bûyer ji doh saetên êvarê de pêk hat ku hin kesên ji gundewarên Ce'dê û Qubê ku bi xwe pêkhateyên Ereb in ku êrîşî gundê Aşmê kirin ku ew jî pêkhateyên Kurd in. Yanî wek ku tê zanîn gundewarên hane ku li ser çemê Firatê dikeve alî rojavayî bajarê Kobanê her wiha rojava û başûrî bajarê Kobanê gundên Kurd û Ereb di nav hev de ne, nêzî hev in. Doh hewldanek hebû ku bi riya vê êrîşê van tevliheviyan Çêbikin aramiya ku di navberî van gundewarên Kurd û Ereba de bi taybet heyî têk bibin û nakokiya di navberî pêkhateyên Kurd û Ereba de çêbikin wekû fitneyek. Lewra êrîşekî bi vî rengî pêk hat. Ji ber ku yekser di kêliya ku ew êrîş pêk hatin li ser gelek malperên civakî jî wekû operasyonekê dane destpêkirin ku vayê Hêzên Ewlekarê Hundirîn ya girêdayî hikûmeta Şamê ya demkî vayê êrîşî pêkhateyên Kurd dike, êrîşên Hêzên Ewlekariya Hundirîn Asayîş yê bajarê Kobanî dike wekû pêkhateyên Kurd û Ereb şer navberê wan de derketiye. Yanî xwestin bêhtir mezintir bikin ku giştî pêkhateyên em bêjin yên Ereb Yên Kurd wek êlên Kurdan ê ku herêmê de jiyan dikin, êlên Ereb ê ku herêmê de jiyan dikin, yanî şer û pevçûnekî mezintir, gurtir were kirin. Lê îro ku di saetên sibehê de wek ku Hêzên Ewlekariya Hundirîn yê bajarê Kobanê Asayîş û her wiha ku Hêzên Ewlekariya Hundirîn yên Serûhikûmeta Şamê ya demkî ku bi hev re derbasî gundê Aşmê bûn her wiha derbasî gundê Ce'dê û Qubê jî bûn ku li wê derê operasyonekî li dar xistin ku hinek çek û cebilxane girtin ku rê li pêşiya van xebatên ku dixwazin ewlekariya herêmê têk bibin rê li pêşiya wê yekê bigirin. Yanî îro jî ku hin malparan gelek nûçe belav dikirin ku wekû hêzên emin am yên Sûrî derbasî gundê Aşmê bûne, vaye dest bi girtinan kirine, vaye êrîşî welatiyan dikin. Yanî bûyer bi vî rengî bû ku ji xwe ev operasyon hevbeş bû lê hêzên Emin Am beriya hêzên asayîşê gihîştibûn gund wekû gundî jî ku nerazîbûna xwe dabûn nîşandan ku çênabe wek hêzên Emin Am tenê derbasî gund bibin divê hêzên ewlakariya hundirîn asayîş Hebe hinekî pirsgirêk derketibû lê vê yekê jî dirêj nekir ku hêzên asayîşê gihîştin gundê Aşme û pirsgirêk hat çareserkirin. Wekû xebata hevbeş yê di naverî hêzên asayîşê û hêzên Emn Am bi serkeftî pêk hat him li gundê Aşmê him jî li gundê Ce'dê û Qubê ku operasyon hate lidarxistin. Bi rastî yanî bûyerên bi vî rengî helbet bandorên xwe li ser Mihemed ez dixwazim wê yekê ji te pirs bikim ji ber ku em dixwazin hinekî bi taybet piştî bûyerê rewşa ku qewimê hinekî bi bînerên xwe re parve bikin û ji ber ku tu jî dizanî dema me zêde tune ye ez vê pirsê ji te bikim ama bila pirsa dawiyê jî be weke te di nava gotinên xwe de anî ziman piştî ku ev bûyer qewimî gelek aliyan li ser medyayên dijîtal gelek dîmen parve kirin heta wisa xwestin careke din sorbûnekê di navbera gelan de bidin avakirin li pêşberî vê yekê hem peyamên ku ji nava Hêzên Asayîş û hem jî ji nava Rêveberiya Bajarê Kobanê û Şêx û Rûspiyên herêmê çi derketin? Helwesteke bi çi awayî ya têkildarî vê rewşê ya ji wan aliyan hebû? Belê, serdoşxwayên me behsa vê yekê kir ku diyar bû tiştekî plankirî ye, dixwazin tevliheviyê û fitneyekê di navberî her du pêkhateyan de derbixin. Yanî hemwextî êrîş pêk hat, wekû te jî anî ziman ku li ser malperên civakî yekser. dest bi hemleyekî bi vî rengî kirin ku vayê şerek naverî Kurd û Ereban de pêk tê û hinek kesan jî dixwastin gur bikin. Yanî bi navê êlên em bêjin ê Kurdan êrîşî êlên Ereba dikirin li ser malperên civakî her wiha bi navê êlên Ereba êrîşî êlên Kurdan dikirin yanî dixwastin hîna guhtir gurtir bikin wekû helwesta aliyên ê rêveberiyên bajarê Kobanê helwesta wan diyar bû ku yanî divê rê li pêşiya van yekan were girtin na divê em rê nedin kesên hane ku dixwazin taybet ev lihevkirina ku di navberî Wekû Hêzên Sûriya Demokratîk, QSD her wiha hikûmeta Şamê ya demkî de jî çêbûye ku îro behsa entegrasyonê tê kirin ku na gavê entegrasyonê berdewam dikin. Her carê desteyek yan jî saziyek beşekî yê rêveberî ku carê wekû entegrasyon çêdibe xalên hevbeş çêdibin êdî em bêjin li ser ewlekariya herêmê tê karkirin. Yanî rê nedin van kesan ku vê yekê xerab bikin û careke din nakokiyên hane em bêjin ku berê di navbera Kurd û Ereban de jî derketine careke din wê yekê zindî bikin û wan û herêmê têxin rewşekî metirsîdar û nakokî ku di navberî pêkhateyan de hebe. Lewra me dît ku ev operasyona hevbeş ya ku îro çêbûye ev armanca wê yekê. Belê. Belê Mihemed Mistefa nûçegihanê me ji nava Kobanê rewşa dawî ya hem li aliyê rojavayê Kobanê û hem jî li nava Kobanê bandora ku çêkiriye agahiyên dawiyê ragihand. Mihemed ji bo van agahiyan gelek gelek spas her hebî.